پارتیا دموکراتا کردستان سوریه پدکسی به بونه کوچه‌داویا پارێزگارê هەولێرê Fersad Sofî nameyeke sersagiyê arasteyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî kir. Di nameyê de hatiye bi dilekî xemgîn û çavên hêsir nûçeya koçedawiya Dr. Fersad Sofî parêzgarê Hewlêrê û mamosteyê akademî û endamê Perlemana Kurdistanê ji me re hat. Dr. Fersad Sofî yek ji ciwanên Kurdistanê yên behremend bû. Ji kesên diqadên karê partîtî û gelerî û rêveberiyê de xwe çespandine. Bi baweriya Serok Mesrûr Barzanî û serkirdeyatiya partî bi ser ketibû. Dr. Sofî wekû parêzgarê Hewlêrê bû û li ser gelek astan di demeke Kurd de serkeftinên mezin encam dan. Di dema ku korona li Kurdistanê ji serê salê ve belav bûye, Dr. Sofî hesab kir ku ceng cengê wî ye. Her dem li ser kanalên televîzyonî derdiket û li her cihekî li Hewlêrê dihate dîtin. Welatî han didan ku guhdanê bi xwe bikin û li mal bimînin û xemsariyê bi koronayê nekin. Ji ber çalakiyên berdewam bi koronayê ket û bû pekrewanê erkê, xebat û karê xwe. Em di Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye de xem û kûvanên xwe yên Kurd derdibirînin û em bi koçedawiya Dr. Fersad Sofî hevxemê êşa we ne û sersaxiyê ji we û welatiyên Kurdistanê û dost û kesûkarên Dr. Sofî re bi vê nûçeya xemgîn dixwazin.